Û li gora dawîtirîn peyamê ku niha digihte me, bajarê Minbic bi temamî ji hêzên DAIŞ hatiye paqijkirin. Niha rastexwe digel me Mehmûd Balî peyamnêrê me li wir. Kak Mehmûd kî dikare van peyaman ji me re piştrast bike ku Minbic bi duristî paqij bûye? Berê dem baş. Berî saetekê hat ragihandin ji aliyê ragihandina Ketab Şems Şemal ku Minbic bi temamî hatiye rizgarkirin. Li gorî me pêwendiyên ku bi wir re kirinî taxa dawî ya di bin kontrola DAIŞ'ê de taxa El Sereb berî saetekê bi temamî hat rizgarkirin. Li gor agahiyan tenê avahiyek li ser riya Cerablusê maye ku çekdarên DAIŞ'ê hinek sivîl bi xwe re kirine wê derkê ye û gurintî dikin yan wine rêkê ji me re vekin em herin Cerablusê yan em ê wan sivîlan jî bi xwe re biteqînin. Niha şervanên Encûmena Leşkerî hewl didin ku wan sivîlan jî ji destê wan xelas kin lê agahiyên durist niha ku Minbic bi temamî bajar giştî di bin kontrola Şervanên Encûmena Leşkerî de ne. Tenê ev nuqte maye ye ku êdî were ragihandin. Me bi berdevkê Hêzên Encûmena Leşkerî ya Minbicê Şervan Derwîş re peywendî çêkirin ku wê piştî ku bajar êdî hinekî paqij bibe ji mayînan wê ragihandina rizgarkirina Minbicê di konferansekî çapemeniyê de siba an du siba wê were ragihandine. Niha ev ewa dirust e ku Minbic rizgar kiriye. Belê. Mehmûd Balî peyamnêr Dengê Amerîka li Kobanê rastê xwe digel me bû li ser paqijkirina bajarê Minbic ji DAIŞ. Spas.